Daxuyanî ji raya giştî ya cîhanê. Wehşiyeta herî mezin yê ku li dijî Kurdên Êzidî hate kirin derbasî sala xwe yê dehemîn dibe. Di roja sisî Tebaxê de di sala 2004 an de Êzidî bûne qurbaniyê rêxistina terorî ya herî mezin û bi sedan mêr û ulvanî hatin kuştin û bi hezaran jin û zarok hatin kuştin û şewitandin. Di heman demê de cûreyên herî qirêj û êrîş li dijî li derheqê kesên ku ketin bin destê wan kirin. Jin ji xwe re girtin, koletiyê zayendî û revandin, destavêtin, zewaciye bi zorê, ducaniye bi zorê, mayîna bi zorê, bazirganî li ser mirovan bi taybet jin û zarok, şuştinê mejiyê zarokan ji bo şer bikin, îslamkirina bi zorê, kuştin, serjêkirin, cenaze di goreyên komî de veşartin, dicihkirina bi zorê, bombekirina malan, wêrankirina mezer û perestgehên olî, girtina zarokan bi zorê ji malbatên wan. Ev bûyerên ku qewimîne hemû li derheqê Êzidiyên Şengalê hate kirin. Di heman demê de dema ku cîhan tevahî berxwe dide ku statuya jinê bilind bike, keçên Êzidî dihatin firotan li ser sefheyên eleketronî û bazirganî li ser wan dihate kirin, di sûkan de hatin firotan û bi temenên herî qirêj û sûkên taybet ji kirîn û firotanên wan re hatin vekirin. Gelekî jin û keç xwe kuştin di zindanan de. Êşên mezin yên ku jinên Êzidî jiyan kirine wekî sûceyên herî giran li derheqê jinan hate tomarkirin. Bi saya YPG û hêzên me gerîlla û YPJ beşekî ji wan karîbû ji bin destê DAIŞ'ê birevin û carekî din ji cîhanê re îsbat bikin ku tu carî vîna jinê Êzidî nayê şikandin. Ji ber wê hêzên xwe yê leşkerî ava kir û rêxistina xwe ya xweser ava kir. Lê mixabin heya roja îro bi hezaran jin û zarok di bin destê DAIŞ'ê de ne, bi sedan windayî ne. Ji ber vê jî em lêkolînekê navdewletî dixwazin û berpirsyariyê van tawan divê werin cezakirin û dawiyê de em hemû şehîdên xwe û şehîdên vê komkujiyê bi bîr tînin, bejna xwe li beramberî wan ditewînin û vegerînê ji hemû windayî re û revandina re dixwazin. Bijî berxwedana Şengalê, bijî jina azad sisî heştan 2024. Bijî berxwedana Şengalê. Bijî berxwedana Şengalê. Bijî berxwedana.